Ez li êk cihên herî stratîcî yên Herêma Kurdistanê me ku ew jî Pêşyabîrê ye. Ji aliyê min Rojavayê Kurdistanê û Sûriya ye. Ji pişta min jî diyar e ku Bakurê Kurdistanê û Tirkiya ye. Ew xewna çendîn sal e Tirkiya pê vedibînît rêka geşepêdana aborî ye ku Tirkiya gel Iraqê û çendîn welatê dî îstîfade jê wergirin. Ji ew e 8 kîlometra gel Iraqê rêk keftiye hêla Şemendefirê ji vî alî bihêtiş Îbrahîm Xelîl Bû Sihêla, Sihêla yekser derbazî Rebîe û heta Faw ku biçîte layê Iraqê. Lê ev daxwaziye û ew rêkkeftina Tirkiye û Iraqê ji layê Herêma Kurdistanê ve hatiye redkirin. Gurey zanyariya Herêma Kurdistanê de sê pêşinyar dayne Iraqê û Tirkiye. Pêşinyara yekê ku ew hêla geşepêdanê yan jî ya şemendefirê cihê em lêyî ne, ji Sihêla biçîte Sêmêl û paşî deşta Neynawa û paşî Hewlêr û paşî bigehîte Kerkûkê ku li vî alî 180 kîlometra dê ev hêle kevîte di nava Herêma Kurdistanê de. Pêşinyara duyê ew e ku cihê em lê ne Sihêla biçîte Sêmêl, Sêmêl biçîte deşta Neynawa û Hewlêr û paşê derbazî Mosil û Iraqê û heta Besra bibît. Pêşinyara sêyê ya Herêma Kurdistanê ew e ku cihê em lê Sihêla biçîte Sêmêl û paşî deşta Neynawa û paşî Mosil û heta ku digehîte Iraqê û Besra. Ku li vî pêşinyara sêyê de 62 kîlometra ev hêle di nava Herêma Kurdistanê re derbas bîtin. Ya ku zêdî nêzîk cêbecêkirinê û razemendiya her sê aliya ev xale ye. Ev ji hêle dibîte êk ji rêkên stratîcî û aborî ya ku bo hem bo Herêma Kurdistanê hem jî bo Iraqê hem jî bo Tirkiya ku hem Rojava û Rojhelatê cîhanê pêk ve girêdetin. Bo cêbecêkirina wê de di xala êkê de weke şemendefer heta 2003 divêtin dîmayîk bihêtin. Pêşinyara otobanê jî hatiye kirin heta 2005 ku li teniştî li tenişt şemendefirê otobanek hebît dîsa ji Tirkiya bihêtin û derbazê Iraqê û heta Besra biçît ku ew jî dê hem rojhelat û rojavayê cîhanê pêk ve girêdin û dê bîte êk ji navendên herî giringên aborî û êm hêz hem bo Herêma Kurdistanê hem jî bo Iraqê hem jî bo Tirkiya.